Gorbihişt Ekrem Mela, navê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya em sersaxiyê ji we teva re dixwazin û her wiha ji gelê Kurd tevahî re. Rastî koça dawî ya kesayetek wiha navdar, xwedî pênûs, siyasetmedar ku li ser rêke pîroz, li ser rêbazeke pîroz kar û xebat dikir û jiyana xwe tev terxan kirî ji bo doza gelê xwe li ser rêbaza Barzanî bi hêsanî nayê jibîrkirin û her dimîne di hizr û ramanên me de. Em çi em çi bikin em nikarin evê barkirina wî ji nav me qerebû bikin ji ber tiştekî ne bi destê me ye û ev karê Nervînê ye ku kesin wiha zû ji nav me bar bikin û dil bihêlne birîndar. Lê ji bo ew xewna nemir Ekrem El Mella tewş neçê pêre gorê û di nav qerqerê wî de neyê pêçe, hêviya me ew e ku ew rêbaza ku wî ser wî ew rêbaza dişopand ew berdewam bê. Em wê xewna wî pêk bênin, xewna ku dixwest hê di jiyana xwe de ew jî miletê wî jî weke miletê cîhanê tev ala wa bilindkirî bê.